Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de temaşe dike her wiha jî guhdarî dike em ji we re dibêjin ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Ji xwe îro jî taybet ji bo bernameya jiyana dayikê em bûne mêvanê gundê Etêşan. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne ka bi hev re em jiyana wê jî nas bikin. Dema te xweş bû ya dayik. Ehla û sehla ser çawa. Çawa yî rewşa te çi ye? Ji te razî be. Çawa ne? Em baş in gelekî spas. Ya dê ka destpêkê em te nas bikin navê te, tu keça kê ye? Fatma keça Şêx Mûs. Ser çava ya dê Fatma. Ji ya dê niha destpêkê ji min behsa jiyana xwe bik. Jiyana te çawa derbas dibe bi giştî? Xwedê wextê em piçûçik bûn te dî em li beled bûn ez ji Qamişlê me. Em diçûn jêr digot me emil nesîc. 5 sala em ji xwe tê diman. Me te dî destê xwe me çêdikir. Vê talê cam hatin Etêşan. Piştî zilamê em dixwestim ez hatim Etêşan. Û xwe li vir jî karê gundayî pezê pembo bû bexçe bû ev tiştê. Niha wilo tiştekî balkêş e yanî tu li bajarê Qamişlo dima. Yanî wilo çawa ket bala te ku tu were jiyan bikî li gundê Etêşan û derdora Dirbêsiyê. Xwedê nesîb bû keçika xeltika me li vir bû. Zilamê min got ew zilamê min ê wê ne zaroya pê hev in. Qey nesîb bû. Û xwedê ca jê û pê ve ca ez keçika xwe xwedî kir. Keçikek ji me re çêbû emrê keçikê 5 salî bû ne heft meh bû û çû rehmetê. Miriyê te jî be. Û ca me keçika xwe wek dibên bûn bi dê û bav jê re û me ew mezin kir û na elhemdulillah û zarokî hebûn zarokî jî gelkî destê wan li ser me bû. Gelkî li me miqat hebûn heya em gihan vî hedî û elhemdulillah va heya na wilo. Belê ya dê niha te zehmetî di jiyana xwe de derbas nekir. Yanî taybet ku te bi xwe tenê jî te keça xwe mezin kir. Çawa? Berê wele. Zilamê me yekî gelekî qinc bû. Ê piştî çû gelekî zehmetî bi me re çêbû. Feraq pir bû. Wek dibê heyata me bû heyatekî din. Qelibî dinyakî din ji me re. Û heya niha jî. Heya niha jî yanî vam keçika xwe mezin kir giya vî hedê keçika Mistefa Şeşayê. Her yanî li bala me ye. Ji bala me nar wela. Belê. Êdî niha ez bêjim meselen jiyana te li bajarê Qamişlo çawa bû? Te dî tu bikî neke adatê bajar û gundan nabin wek hev. Ew wê çaxê em zarok bûn. Bi me xweş bû. Û bi xwedê me hatin vir jî gundê me gelekî xweş bû. Giş nas bûn wek dibêne xerîb tê tune bûn. Yanî me zehmetî nedî. Bes piştî zilamê min çû min zehmetî dî hew piçkî erê sewlayê wele me ebeden me zehmetî nedît. Ya din ez bêjim meselen li gorî adat û teqalîd tiştên vî gundî û bajarê te wek hev in yan na? Na ne wek hev in bes gundê me Çiloyî nêzîkî bajarê Dirbêsiyê ye yanî waî ne. Tişkilo tê tune. Nahis ino gund e. Na bilakis. Niha ez pirsekî din jî bikim. Çima tim dibêjin meselen wekî adat û teqalîd û ev bajar û gund nabin wek hev? Gundê dûr. Gundê nêzîkî ma niqeba me û Dirbêsiyê wek bajar tê. Na seyarê wa hene her sibe diçin meselen bajêr keçikê xwe dane bajêr ê ji bajêr anîne. Bilakis bilakis ez hatim vê dekê bilakis min digot qey ev bajar e ne Qamişlê bajar e. Yanî wilo waî bûn û çîk bû ne ji wanê wilo ne eh. Yanî niha tu çend salî bû dema tu zewicî tu hat vî gundî? Xwedî dor 37 sala bû. Eh tişkî wilo bû. Tiştê xwe ji te ciwantiya xwe kamil kir. Eh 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 erê wele berê. Te dî dema berê de herî bêtir keçên xwe biçûk didan. Mesela ziraya te jî bistîn di vî milîhanê de. Di li gorî nerîna te tişkî baş e keça te biçûk bi temenê biçûk bi tu. Na na hed jêr divê. Yanî 20 25 salî wilo baş ne wek me mezin û ne biçûçik. Belê rast. Eh. Hedik jê keçikar divên. 23 çar salî tişkî wilo ev xelas. Êk naxwînê nesîbeyê tê mero a dixwînê heya dixeric. Belê rast. Eh. Ya dê niha li vî gundî hanê bi xwe jiyana te çawa derbas dibe? Meselen destpêka te hat, te vî gundî ji xwe re çawa dît? Te çi Gelekî kar min xweş tê dî, dikir? gelekî min xweş dî. Ez zilamê min, ez û zilamê xwe me kar bi hev re dikir. Ê wî karê wî li bajêr jî hebû û li gund jî hebû, meşrûê wî hebû. Em sibeha çûn me ji xwe re bê çi new'ê xidra hebû me ji xwe re danî malê em dihatin û. Yanî meşrû bi xwe yê we bû, we ji xwe re çê dikir û we ditanî? He ê me bû e, e meşrûê bi hena jî giş meşrûê giş her kes ku distê wa de ne û felah te dî ê bixwe ez felah wê çaxê felah xwe tê zatim hebkî kêm bûn. Me ji xwe re me xwe bi xwe dikir û li gor xwe. E na wele gelekî xweş bû gelekî ez kêfxweş bûm pê re. E. Niha wê dema hanê we çû çi di nava baxçê xwe çêkiribû? Te çawa lê baldar bû, miqatebûnekî çawa jê lazim e? Xwedê pembo me danîbû. Bacan bûn, îsot bûn. Anî wek dibê xidra şekerê ez ji mal na me ji firotinê jî re dat anî zêdeyî me ba me ji xwe re difirot. Kulekê me hebûn em kulek xwedî jî dikirin. Ew me nanê tenûrê jî çêkir, me nanê sêlê jî me çêkir û canan bênan jî diman zehmetî hebû ewla ehdasa gelekî zehmetî ser milet re me gişî re hat. Erê wele. Ya di niha meselen ez bêjim dema ku dawetekî li vî gundîhanê çêdibe meselen di dema berê destpêka dihat dawetê wan çawa bû? Gelekî xweş bû. Didî di dema berê de ez bawer im tu jî negiha ser tu giha ser lê tu keça tu keç bû yanî. Dawetên berê yanî digotin 5 roj, 6 roj hetanî 7 roj jî didoma. Na wextê ez hatim vê dekê rok bû wek wextê ez li wir e. Wextê em keç bûn ew jî me li wê dekê te dî em diçûn sê çar roj bûn dawet bûn e. Bes wextê ez hatim na ew jî rok bû çûn em çûn salê vedigeriyan. E do pêr dawet gil cem me bû avê malê gelekî xweş bû em kêfxweş bûn. Belê. Erê. Niha dema ku tiştekî çêdibe te dî dibêjin yên ku di gundekî de jiyan dikin bi hev re wî karî dikin. Dawet be yanî dûr be ji van dera xemgîniyek jî be çi be? E e ew loy e hemû tiştî bi hev re ne e. Ji ber xerîb tê tune nigi zaroyê a pê hev in. Kişinê bavkî ne e. Erê wala. Ya dê niha meselen ez bêjim dema ku te heywan jî xwedî dikir jiyana te di nav wan de çawa bû? Gelekî xweş bû kêfa em ji war dihat. Dibêjin em ji wan hez dikin em di nav wan de bêhna me fireh dibe. Na ana êm henî biharê diçin ber wa giş dibê çima ma yanî te dî tu çima ber wa giş didonê te dî berê pir bûn ana te dî hindik mane didonê ez dibê na bêhna min ba derdikeve û bi rastî ji malê yî jî xweş e mast e penêr e şîr e Sen tu çend mirîşka xwedî bike hêkê wan e. Mero li gund cibarî tê va tişta bike. Belê. Eh. Wala li bajar jî bi dest mere kev mere jî wa bike. Eh, kêf xweş tiştê ji malê xweş. Erê. Bi taba mere yê, bi kêfa mere yê digihê serî. Berê wala wilo yê. Eh. Belê. Û niha yadê te çi bexçe li cem xwe çêkiriye? Te tiştek hazir kiriye? Eh, bi xwedê ê payîzî me danîne. Me hinek xez danîn, hinek pel me danîne. Belê. Yê vê de dibê tilpikê me em dibê tivir, yê vê de dibê tilpik. Ekî din jî dibê tilpik. Em ji xwe danîn ê hînê havînî jî ê havînî li kêlekê û ê çile li kêlekê ê payîzî em ji xwe danîn. Niha bûyî wextê meselen beqdûnis û reşad tiştê wilo? Reşad na, reşad hîn zûyî bes beqdûnis e. Belê. Beqdûnis e me daniye derketî jî wana e. Niha dema ku tu avdan didin meselen yan jî tu Paqijbûna derdora wan te dî gerek hebe. E, min da karibên kengî karebe tê çoxtê tê em diçin ana zîro zê li bendê bim kengî karebe hat zê em av bidim. Belê rast. E. Û nihaya de ez bêjim meselen di aliyê xaniyê te yan jî malê te wan wilo ça ez bêjim te dî dayikên me dema berê di wextê xaniyê wan ax bû bi destê xwe çêdikirin. Tu geha ser vî tiştî hanê yan na? Na wextê zatim xanî berê hebûn bes seyandin do pêr me giş seyandin me çî kirin e bûkî me di hewşê de ez wê alîkariyê bi hev dor dikirim ji xwe re heriyê çê dikin û em tê didin. E. Yanî tiştê baş gi alîkarî jî heye. Na alîkarî heye elhemdullah na. E na ez wê em çi dikin em bi hev re ne. Niha ez bêjim rojên te meselen di vî gundîhanê de hûn çawa diqedînin? Hûn çawa derbas dikin? Xwedî gelekî xweş e ji ber em ti carî lê aciz nabin giş nas in. Siba em radin karê xwe dikin. Û li hev dicivin. Em li hev eh ê li hev biciv ê karê xwe bike û ê karê xwe bike. Yanî ê li em hev dû dibînin. Eh. Rast e. Eh. Niha ez bêjim em ji xwe dema ke em hatin jî derdora te tije bû yanî. Eh ke bûka laya pêz lamê min çûm qabela xwe kir hat cem çûn cem wî. Wê her Elmanya. Eh. Taban nuqtê ge derdora me jî hebin. Kêf me re kêf xweş jî dibe him jî dora me jî xweş dibe. Ser ku ev dawet bû îro du roj cem dihatin cem wan. Yanî li minasebe çêdibin. Tiştê baş ku hûn bi hev re destek bin. Yanî wextê ku tiştekî lazim be gerek me re jî bi hev re alîkarî. Wextê tu bi hev alîkarî nekarî bî nexwe çima hûn mero cîran alê alîkarî bi hev dor dikin. Wek tu bê cîran ca ji xwe nas bêhtir. Belê. Yadê niha meselen ez bêjim çi xewn û xeyalek te mayî tu dixwazî bikî? Keçika min. Dixwazim keçika min ji xwe re bixwîne û ji xwe re bibe wek te dî kêfayê bê çi ji fir'ê re bixwaze hew ez vê tenê dixwazim ji Nizam keçika te alî te dike carna yan na? Berê berê alî min dike carna. Ez naxwazim alî min bike ez dixwazim bes li xwendina xwe miqate bim. Hemîşî wê nake. Bes wê bielmîn yadê. Na ez dielmînim. Ez wê dielmînim. Wekana meselen havînî betal in. Alî meselen firakê bişo tişkî bike. Eh wilo dike na na alî min dike. Û di alî xwendina wê de jî yanî rewşa wê baş e? Na elhemdulillah baş e. Ez alîkariya wê gelekî dikim. Êvara ez wa dibim te dî meselen nizanî bi derza xwe ez rajim çenteyê ez dirim divê illa wê derzê. Hafiz bike. Eh eh eh. Em jî di wê hêviyê de ne gi bi xêr û silamet wê mezin bibîne û dilê te jî pê şa bibe û ew hilmê wê jî bigihîne serî. Sax be sax be Xwedê Ya de tiştekî din mayî tişt me bêj te ji bîr kiribe tişt me. Xwedê ez ê çi bêjim dixwazin xweş bibe bi rastî. Û ev wek dibê çete mete ji nav li derkevin ji van dera bi eman bi û xêr û silamet bi û saeta we xweş bi. Gelekî spas. Saeta te jî xweş bi yadê em bi te kêfxweş bûn bi dîtina te û naskirina te. Sax bi ser çava ehl û sehla. Ehl û sehla. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî ji bona we dibêjin hûn her şa dibin.